Mehmet Uzun de yeke rebendana 1953'an de lisevere karahayet edini. Hapt roman u gelek cerbandın le kolin u helbes nivisiye u veşandiye. İro hine kes viveki serkeşi romana kurdiya modern de pejirinin. Her çıkas evcihe nikaşe beji le rasti evekko juan kesane ku berhemin vi her izedetten khandın u heskirin. Bi taybeti hejaya romana siya evine u roni mina evine tari mina mirne gelek berçaptire. Jixwe ev herdu berhem jibo zimanin biyanî jî hatine wergerandin. Mehmet Uzun jiberxebata wî ya nivîsa li ser zimanê dayî ki çend caran ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve hate girtin û digirtîgehê dema. Ji ber wan gefên li ser jiyana xwe di havîna sala 1977 de ji Tirkiyeyê derket û heyameke dirêj li Swêdê ma. Ew endameke çeleng yê penê û yekîtiya nivîskarên Swêdê ye. Di sala 2005 de vegeriya Tirkiyeyê û li Stenbolê jiya. Li dawiya wê salê, ji aliyê Wezareta Rewşenbîrî ya Hukûmeta Kurdistanê ve li Hewlêrê hat xelatkirin. Lê mixabin ku li 29 meha Gulana 2006 de hat zanîn ku rastî nexweşiya giran ya Penceşêrê bûye. Mehmet Uzun di 11 cotmeha sala 2007 de di saet derdora 11 de li Amedê li nexweşxaneyê çû ser Dilovaniya xwe.